Ciwanekî Kurd qehremanê werzîşa MMA ji aliyê rêjîma Îranê ve hatî binçavkirin. Pêka raporên belavbûyî, rojê 14 sermanana 1404 rojî, çiya rîzayî, kelkê gundê bawerêzê serbî bajarê Sînê ku qehremanê Asya lî werzîşa MMA ye, û werzîşgehkeka bi navê Gladiator lî bajarê Sînê û hervîsa werzîşgehek lî gundê bawerêzî de bi rêvê dîbe. Ji aliyê hêzên hov en îtîlat rejîmê ve hatê girtin û bo cihek nexûya hatê ve guhastin. Ev Ciwanê Kurd hêta nîha çendin caran tûşî bankêjkirin, lêpirsîn û girin aliyê hêzên evlehiyên rejîmê ve hatiye û lî pêvajoya şoreşa cînayê de, jî lî sala 1401 rojî de, bo heyamekê ji aliyê îtîlata rejîmê lî bajarê Sînê de hatîbû binçavkirin. Pêka rapora Kurd navbîrî hêta belavbûna vê Nûçeyê ji mafê hebûna parêzer, pêvendî û hevdîtin digel malbatê bêpar bûye û sedema binçavkirin. Tometên sepandî bi ser wî Ciwanê Kurd û cihêra girtina wî nehatiye zanîn.